Kombenda Efrîna Civakî ya li Kantona Cizîrê bi şahiyeke hunerî xwendekarên Efrînî yên ku di du salên borî de ji Zanîngeha Rojava derçûn xelat kir. Şahî bi amadebûna bi sedan malbetên xwendekaran, endamên Partiya Yekîtiya Demokratîk û şêniyên Efrînê yên li Kantona Cizîrê dimînin li Hola Melekiyê ya li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Di destpêka şahiyê de li ser navê Kombenda Efrîn a Civakî û Komîteya Amadekar a Şahiyê axaftin hatin kirin û tê de derçûna xwendekarên Efrînê hat pêrozkirin. Her wiha hêviya vegera li ser axa Efrînê anîn ziman. Piştre 45 xwendekarên keç û xort hatin xelatkirin. Şahî bi gerandina govendê a li ber dengê def û zirnayê bi dawî bû. Me xwest wek Kombenda Efrîna Civakî îro xwendekarên Zanîngeha Rojava wek her sal berê jî me tekrîm kirin, em carek din tekrîm bikin. Ji ber ku ev xwendekarên me, ciwanên me ku dixwînin pêşeroja welatê me ye, pêşeroja gelê me ye, pêşeroja me ye, zarokên me ne. Ev piraniyê vê xwendekarinan ji Şehba hatine, ji Helebê hatine. Dê û bavê wan gişt li Şehba jiyan dikin. Me jî xwest wek kombend em îro li kêlek wan bisekinin, diyarî moralê de moralê wan pîşkê rakin. Em hûro 48 talibên li derê em kê tekrîm bibin kê me tekrîm bikin. Ino bi rastî yanî şiûrek pir xweş e. Ino ez pir gelekî kêfxweş im ino ez li vir im. Ino ne ji ajî ino ez ajî ino rabitê Efrîn de ajî ji ino ez zanim ino hev êma Efrînî ne. Û ez serkeftinê ji her kesekî de dixwazim û Abdullah re dibim ê nû ê zanîngehê dixwînin. Ino erê zehmeti heye û her tişt heye bes demin tu derdikevê ser mesreh tu şehadê dibê yanî hemû zehmetî gî derbas dibê. Ino bila muqawemekin heyanî wî şehadê dibin.